Li Tirkiyeyê di derbarê kompaniyeke ku kelûpelên paqijiyê berhemtîne îddiayên gendelî û sextekariyê di rojevê de ne. Li gorî îddiayan, kompanya bi navê Deterjan Pazarê pudra sabûnê dide xelkî û xelk jî li malê xwe sabûnê çê dike û careke din dide kompanyayê. Lê her kesê ku bixwaze vî karî bike pêwîst e pare bide kompanyayê. Li gorî îddiayan hin kesaneta niha 300,000 lîre para razandine, lê niha xwediyê kompanyaya Süleyman Kocabaş rewiya ye û sabûna xelkî jî di destê wan de maye. Ya mesela deterjan pazarı ve yani millet kışk düve çetke mala kola çetke yekine geri kire kirene çetke ama bana işte gotu kapamış ya merik ravyo ya de millet ki topura iddia kasa bir ucuyatın arka binem artık mera şeylerim vakirin gubinin arka çediş. Li gorî raporên hatine belavkirin heta nêzîkî 500 milyon lîre jaliyê deterjan pazarê ji xelkê hatine komkirin û nêzîkî 40,000 kes beşdarî vê bazirganiyê bûne. Beşek hemwelatî hê jî bi heman kompanya re kar dikin û dibêjin em bawer dikin ku dê pareyên me bênedan. Birinci aydan beri yapıyorum. Bir sıkıntı yaşamadım. Ji meha yek hetan hazvî karî dikim min ti caran ti problem nedîtin. Yên ku pareyên xwe nestandine hene lê ev karekî bazirganiye di bazirganiyê de karên wisa jî tên serê mirov. Di bazirganiyê de zerarkirin jî heye. Niha karekî wisa hate serê Silêman Beg jî pêwîst e em alîkariya wî bikin ji ber hin kesan pareyên gelek mezin di vî karî de qezenç kirine. Karşılaması gerekir. Çünkü bu işten ciddi paralar kazanan insanlar var. Bangeşeyek li jî vê kargehê tê kirin. Bila kes bawer neke, heyfe. Mafê xelkiyê bila kes bangeşeyekê li ser vê mijarê neke. Gelek berhemê min li vir hene. Ji destpêkê heta niha ez vî karî dikim. Lê ez rastî çi kêşeyan nehatime. Birkaç kere de aldım ama hiçbir sorunum çıkmadı. Xwediyê kompanyaya Süleyman Kocabaş ku niha nazanîn li ku ye bersiva telefonên nade. Kocabaş li ser hesaba kompanya ya Facebookê îddayan red dike û dibêje min bi zorê pare ji çi kesî nestandine. Provokasyonlarla ilgili de ödeme alamayan Li dijî me provokasyonek tê kirin. Kesên ku pareyê wan li cem me ye pêwîst e baş bizanin, eger ew jî li dijî me karekî bikin û xwedêneke kompanya bêgirtin, ew êdî nikarin qet pareyê xwe bistînin. bir surette alamayacağını düşünerek hareket etmesini istiyorum. Piştî îddayên ku Süleyman Kocabaş rewiyaya û 40,000 kes jî mexdûr bûne, Hêzên Asayişa Malî ya Enqereyê li kargeh û ofîsên kompanyayê lêkolîn kirin û li gorî agahiyan polîsan destdanaye ser beşek dosyayên kompanyayê. Di wan salên davî de li Tirkiyeyê beşeke zêde ya kompanyayên fason hatine vekirin. Piraniya van kompanyan tabeleyek heye û li ser înternetê bi şêveyekê online bazirganiyê dikin. Beşeke hemwelatî jî ji bo qazancekî bê zehmet weke hîsse pareyê xwe didin van kompanyan. Lê piştî demekê dema ku tabele hate daxistin û malper jî hate girtin, ev kompanya li pişt xwe beşeke zêde ya zerermend û mexdûran dihêlin. Şevket Erkî, Rûda, Ankara.